Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara em niha Qerehîsê ne. Yanî em Axriyê ne. Em serê çiyayê Sînekê ne. Eva zozanê Sînekê ye. Min vîdeoyeke din jî havîtbû gele behs av û çem gelek hebû min ew jî havîtbû. Îca ez ê vira meselekî bêjim. Em hate pincarê me xwe re pincar top kir. Min got di gel vê jî ez we'zekî, nesîhetekî milet re bêjim. Înşallah hûn jî mustefîd bin. Xwedê me jî we jî bide îstifadekirin. Rojekî pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam sahabekî tê bal dibêje ya Resûlallah dibêje kê ye en laiq ez jê re rûnêm rabim derdê xwe jê re bêjim kula xwe jê re bêjim jê re rûnê muhebbet bikim îşê xwe jê re bêjim kê ye en laiq Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam got en laiq diya te ye here gel diya xwe rûnê Derdê xwe jê re bêje, muhebbeta xwe jê re bêje û îşê xwe jê re bêje. Çimkî dê muhebbeta wî hesbî ye, muhebbeta wî îxlasî ye, yanî sadece zibûna riza Xwedê ye. Çimkî dê derheqê zarê xwe de tişta nebaş nafikire. Daîma tişta baş dixwaze zarê wan baş bibe. Ew meriva carekê dipirs dike, dibêje ya Resûlallah ez herim ba kê muhebbet bikim, jê re xeber dim, derd û kulê xwe bêjim. Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam got here ba diya xwe. Careke di ewî zelamî pêxember pirs kir, got ya Resûlallah got ez herim suhbet û muhebbet kê re bikim? Got here diya xwe re bike. Sê cara pêxember aleyhîsselatu wesselam Got here derdê xwe, kulê xwe, kederê xwe diya xwe re bêje. Dema cara çara pirs kir, got ya Resûlallah ez derd û kul û kederê xwe kê re bêjim? Got here babê xwe re bêje. Derdê xwe, kulê xwe babê xwe re bêje, babê te yê te re çarekê bibîne. Cara pênca pirs kir, got en hevalê te yê muxlîs ew ê te re dostiyê dikin, te re hevaliyê dikin, here derdê xwe wan re bêje, ew ê derd û kulê te, muhebbeta te yê çareserî bikin. Ca ber vê ev nesîhetekî zef xweş e gelê guhdara. Em ê çi bikin? Ewil em ê qedrê diya xwe zef bigirin. Em ê duayê diya xwe hildin. Em ê derd û kulê xwe diya xwe re bêjin kî bira duayê dê pey me be. Piştî wê em ê bavê xwe re bêjin bira duayê bavê jî pey me be. Dema em îşekî bikin gere em meşweret bikin. Meşwereta xwe ji gel kemî bikin, gel hevala, gel dosta, gel samîmî ew ê îxlaslî hevalê me ne, muhîbê me ne em ê dest wan re sohbet bikin, muhebet bikin, derdê xwe bijin, wî çaxê Xuda Tealayê me bela musîbeta xelas ke. Îca Xudayê Teala Celle Celaluhu me tabi'ê Resûlê Ekrem aleyhîsselatu weselam bike, me tabi'ê Qur'ana Şerîf bike, me rêya heq şaş neke, me rêya dostê xwe, weliyê xwe wenda neke. Ez we hemiya emanetê Xwedê dikim, hûn hemî bimînin xêr û xweşiyê. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.